Akademiya Xanaserê, Akademiya Şehîd Bawer Xanaserê. Ez dikarim li vê derê tabûr komîtanê dewrê me, ez nav derwê de dimînim. Wek hindî jî bernamecê me yewmî saet 5 esker radibin. 5:30 roj baş e. Li 5:30 heta 6:30 riyade destê sporê dikin. Piştî sporê heta saet 7 wê munaverê de paqijî heye. Me hecayê xwe paqij dikin, tiştê wilo paqijî heye. Saet 7 taştê ye. Heta 7:30, 7:30 heta 8 ew jî bişek îstîrahe heye. Em tevlî dersê siyasî dibin qaîde. Her saetekê rubek saet îstîrahe we heye. Yani heta saet 11 ye. Saet 11 çine firavînê. Piştî firavînê tên ew jî saet saeteke saet 12. Ew saetek heye ew jî îstîrahe we heye. Saet 1 dîsa tevlî dersê xwe dibin heta saet 4. Saet 4 û pê de meşa eskerî heye, hereke silahen. Heta saet 5 e. Saet 5 êvar baş e. Piştî êvar başê em çine dîsanê ser şîvê de metbexê. Ew jî piştî xelas bin metbexê tên saetek cem wa semîner jî heye êvarê. Piştî semînarê ew jî çawa eger civatek tiştek hebe, civînek hebe em tevlî dibin wek dî jî kemlê heval hemî tevlî hevdû dibin. Gelekî xweş e û perwerde jî vê derê dibînê gelek xweş e. Eskerî me jî hemî keyfxweş in. Ya din jî yanî em dawî li va hevala dikin ev kesê eskeriya xwe nekiriye em dixwazin tevlî bin. Çünkü yani heta insan tevlî nebe nezanî çawa ye. Yani em dixwazin her kes tevlî eskeriya xwe bibe, eskeriya xwe las bike jî erka xwe parastin. Ya di dua jî armanca vê dewrê jî ew siyasî heye, ew fikrî ye. Û piştî siyasî ew jî tê eskerî tê. Piştî vana yani eskerê piştî yê biferiz noqtê xwe yê eskerî û yê bikeve saziyê xwe de û yê tevlî karê xwe bibe. Yê karê xwe xwe bide meşandin. Û wilo dewra me gelekî xweş e. Heyfa tola salan hezar car hat hildan.